Ferman e ferman e. Rewşa nişteciyên Kobaniyê bûye zilm û hawar û ferman. Ew nema bi şahiya cejnan şa dibin û nema jiyana dûrî Kobaniyê tê derbaskirin. Û em ji Reqê hatin Kobanê em rûniştin kesî me qebûl nekir. Walla em rêvî hatine vê derê. Kalê min şehîd ket, malê me gî çû, makîneyê me çûn, malê me gî talo bû tiştek nema. Kurkê min tixtor bû riviya çû derana derket, kurkê min li deran derket. Yani tiştekî me nema, tiştekî me ser ev nema. Li Tirkiyê li bajarê Mêrsînê li taxek xizan koçberên Kobaniyê bi cih bûne û Kemîraya Orient News li wan bû mîvan û wan xwest ku êşa xwe ji me re bêjin. Dibêjin îdî bes kêfxweşiyekî wer tune ye. Yanî îdiya ke ku melî ji warê xwe derketibê, yanî ji ber zilm û zorê derketibê û çûbê û ne li warê me re bê ne ti îdî ye. Dîsa em ji halekî dibêjin dîsa yanî hinkî îdiya me heye eno em nêv xelkê xwe de ne, nêv gelê xwe de ne. Walla îdiya me em xerîb in. Îdiya xerîbiyê çetin e, zor e. Derbas dibe çiku me eqrîba me li vir tune, meriyê me li vir tune, halê me yanî yanî îdiya ke bi sixintî derbas dibe. Zarokên Kobaniyê jî li Tirkiyê bê hal in, îşiqa di çavên wan de nema tê diyarkirin. Lê li gorî morala bilind, eşqa di çavên wan koçberan de nayê vemirandin. Em vir îdî me îda bo vîdeo xwe kir em çûn me em pir nebesidiyan vir vir nexweş bû pir vir pir nexweş bû me Kobanî ji vir xweştir bû îda xwe. Anê qulpo qulpana Koban ji îda anê anê dana şopa me em li vira derxistin em bûne hêsîr em bûne macir yavrim yavrim lez qulpana Koban şehîda bim. Anê mala me diz derxistin ji Şam de rapê me kirin ji Reqê de heyanî Kobanî ji Kobanî jî em nayî li vir dane. Anê li vira jî me re xebera dibêjin giliya dikin em nikan derekê de bilivin ku dilivin divê Sûrelî ne divê Gemoj ne tiştekî ji me re neyên li wanê ez qurbana xortê xwe zû bi zû. Dîsa bombe û baran e her derê girdî mij û dûman e. Dîsa nale nala birîndaran e. Anê em nizanin îdî îro dirine vê îdî wela em nizanin. Em ez xwe rê sîrî bilê pangê tirka van. Ez kê îdî niko kurê mala niko binî min ra wan niko. Riyad Elî Orient News, Mêrsîn.